Xwepêşandan û nerazîbûna welatiyên Rojava li dijî êrîşên ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berdewam in. Welatiyên Kobanî carek din meşek li dar xistin û di bin dirûşmeya Ji bendava Tişrînê ta Şêx Meqsûdê her derê şer e, her derê berxwedan e. Taybet yanî biryara a ku duhunî Diriya daxwaniya meclisa her du taxan ê ku daye ji bo yanî îsrara wan a ku ew li wa taxa Şêmeqsûd yanî bimînin û berxwedaniya xwe yanî dewam bikin. Em jî li vê derkê careke din piştgiriya xelkê xwe li wê derkê dikin û berxwedaniya wan silav dikin. Tişt û erk misyonê ê ku li ser me yanî bikeve jî ti caran em xelkê xwe li wê derkê yanî bi tenê nîlinin. Ev meşa jî ji bo piştgiriya wê berxwedanî û silavkirina wê berxwedaniyê. Ji bilî êrîşên bi her cureyên çekan ku bi ser taxên Kurda de tê, şerekî mezin ji hêla ragihandina dijber jî tê kirin. Şerekî derûnî û rêbazê şerê taybet li ser gel tê meşandin. Lewra pêwîst e ku ragihandin şopa rastiyê bişopîne. Ev berxwedan ev bû zêdetirî çar roj in berdewam dike. Weke wan dixwazî di şev û rojekê de ev berxwedan neçû serî. Heta ku dawiyê jî xelkê Şêx Meqsûd Eşrefiyê gotin em ê berxwe bidin. Ev berxwedan cihê rêzdariyê û rêzgirtinê ye. Heta dawiyê xelkê vê herêmê jî piştgiriya wê berxwedanê dike. Wek ragihandin jî Divê em piştgiriya vê yekê bikin ji ber ku rastî û heqîqet û maf ev e. Pênc roj in ku êrîşên tund ji hêla çekdarên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de pêk tên û bi awayekî hovane bingehên sivîl û tenduristî armanc dikin. Lê van êrîşan ta niha rastî berxwedaneke bêhempa ji hêla asayîşa Helebê ve tên. Civara Rojava Cîhad Nebo, bajarê Kobanî.